Di hêla alîkariya penaberên Şengalê yê li gundewarê bajarê Hesekê danîne, Komela Welat ya Xêrxwazî li bajarê Hesekê hinek alîkariya xwarinê gihand van penaberan. Endamê Komela Welat dibêjin ji erkê wan alîkariyê bikin ji ber zor alîkarî ser mêvandarê van penaberan. Çimkî rewşa aborî ya bajarê Hesekê pir zor e. Em Cemîya Wetan ya Xeyrî, Komela Welat ya Xêrxwaziyê li bajarê Hesekê. Hinek Kurdê me yê zêdî hatin bajarê Hesekê gundê Gumar. Em wek wek xwe wek bajar ehdafê xwe em birabûn bi wacibê xwe yê însanî me hinek xêrxwazî ji wan re anî û bi rastî em pişkî astengî me çêbû ji ber gund gelekî dûr bû û em bi ser ve nedibûn. Jinek pîr ji Kurdên Şengalê kêfxweşiya xwe anî ziman bi vê alîkariyê. Xwedê we bisitirînim guhtê min saada me kir Rebbil Alemîn gelekî bide we wela hew xilbê me çû me war berdan mal berdan Elhamdulillah ji Xwedê Xwedê Rebbil Alemîn misaada we bike û memnûn in ji we gelekî. Birêz Seydo Silo Heso, penaberên Şengalê li mala wî dijîn li gundê Gumer ji me re axivî ser rewşa zor ya Kurdên Şengalê ji hinga wî gîha çayê Şengalê û mirovê xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Mirine maçî. Ez ter dibêm ax di pêcan û zaroka xiznê di û desta bêr tiştek tune bû. Min dî zaroka mirî xiznê di. Alemê xwe avêt pêşiya min wî digot ji bo Xwedê tên biv wî digot te ji bo Xwedê min biv. Û yanî min nikarîbû min got ez xisûsî ji bo van hatime ez ê van biv. Tahir Selîm endamê Xocehiya Cemîliyê ya bi ser Encûmena Niştimanî Kurdî ve yî xwest spasiya Komela Welat bike ser alîkariya penaberên Şengalê li van gundan. Bi navê Encûmena Niştimanî ya Kurdî a gundê Cemîliyê û derdora wê em spasiya Komela Welatî dikin ku ev alîkarî ji kesê me yê Şingalê re anîn û em bi hêvî ne ku ev kesana vegerin cihê xwe û hêviya me di pêşmerga dimezin e ku welatê wan rêzgar bike û wan vegerîne welatê wan. Belê, penaberên Şingalê ne tenê li kampa dijîn, li gundewarê bajarê Hesekê jî hene û gelek pêwistî ji wan re divên. Dara Ebdo bo bernama Ark Hesekê.